Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan ku li Qizilce hemamê kir, li kuçe û kolanan jî deng da. Di nava siyasetê de jî rojeva sereke axaftina Erdoğan bû. Nexasim jî di nava rêxistinên AK Partiyê yên bajarên Kurdan de. Derî vekirîne, têkilî got hene bi Dem Partiyê re. Heta got ji niha pêve em û Cumhur İttifaqiyê me birêz Dewlet Bahçelî û o partiya wî û Dem Partî bi hev re em ê ji niha pêve gava bavê jin bisarîh bisaraheten bi pir bi tiştekî hawakî zelal zaten birêz Serokkomar eviya îro yani hanî ziman. Serokkomarê Tirkiye Erdoğan da axaftina xwe da diyar kir ku AK Partî MHP û Dem Partiyê biryar dane ku bi hev re bimeşin. Li gorî rêveberên Demê, hevkariya Demê ya bi wan her du partiyan re tenê li ser çareserkirina Pirsa Kurd e. Dibêje ez û MHP em şîrîgê hevin û Dem jî şîrîgatî li ser me dike. Dem şîrîgatî li ser heq û edalet û wekhevî û li ser nasnama Kurd, li ser pirsgirêkên Kurd, li ser zimanê Kurd, li ser hebûna Kurd, li ser eqil û mentiq û muhakeme tiştekî programekî çareser bikin. Li kolanên Amedê berê xwe bidî ku derê, eger çend kes li hev civiya bin, navaroka civata wan her axaftina Erdoğan e. Baş e nêrîna wan li ser vê axaftinê çi ye? Wî axaftinekî pir xweş e. Yani em ji xwe dewamlî dixwazin aşîtiyê dixwazin û başîtiyê dixwazin, yekîtiyê dixwazin. Ku em bi hev re savaşmış bûne me Tirkiye daye karkirin qazanç kiriye. Ez dixwazim ku Kurd bibêje Tirk bibêje Kurd hene, Kurd bibêjin Tirk hene, em topa birê hevin li Kurdistan û Tirkiye em topa bin yek. Ji wî xweştir tişkîtine. İnşallah em tev vê tiştê dixwazin yani tişkî wisa çêbî em tev dixwazin. Xwên were seknandin, vê savaşê were seknandin, îsal nemirin. Li gorî medya Tirkiye dîmenên merasima şewitandina çekan a PKK bandorekê erênî li ser civaka Tirk kiriye û dê ji îro û pê de Tirk zêdetir piştgiriyê bidin vê pêvajoya aştiyê. Li kolanên Amedê jî dixuye ku axaftina Erdoğan bandorekê erênî li ser civata Kurd kiriye. Gotin çiqas bi hêz û gav çiqas berbiçav dibin, baweriya li hemberî vê pêvajoyê jî ew qas zêdetir dibe. Maşala dekak, Rûdaw, Amed.